Navê min Şiyor Cafer e. Ez ji Metîno me. Ji binêne gundê Metîno. Girêdayî nahiyê Şera ye. Emrê me niha 31 sal in. Di cîhanê me de heya sefî şeş me xwend. Dema wextê me mekteb em diçûn mektebê dihatin jî yanî hezkirinê kî mektebê hebî ne tune bî. Wê hezkirinê mektebê jî ruhekî hevaltiyê hebî. Yanî xweş bî. Ji wê jî me dev ji mektebê berdan. Me ez çûm meslehetê. Meslehetê xwe me got ez dest xwe dayîm malan. Ji ber ku xwendinê min zeîf bî. Ez çûm korî hedidî kir. Korî esinkor. Me hedidi hetanî 2009 kir. Ji 2009 de jî yanî korî min şixul û hedidiyê vo wextek me derbas dibî. Meslehetek me bi dest xwe danî hat. Piştî wê ez derbasî Libnanê bîm. Derbasî Libnanê bî nêzî çor meh pênc meh ez Libnanê de jî mam. Piştî wê zaten şoreşê dest pê kir. Şoreşê dest pê kir torî diho de em vegerin hatin mentikê. Berî şoreşê dest pê bibe tedî dewlet jî di Efrîn de bî. Yani ji ber dewletê em neçar man em revîn çû Libnanê, qoçaq e çûm Libnanê. Piştî wê jî min benek heval re deng kir ku di konî ve serbest e. Em wan re demekê mam. Destpêkê şoreşê de jî zaten yani qada me yê eskerî tune bî, YXK bî. YXK jî tune bî, tenê grûp bîn. Fikrandinê me ê ku îştî em tev rêxistinê ne bî jî malbetê me malbetek welatparêz e. Ji ne ji nikoda ji berê kevin de. Ji berê kevin de jî yani civîn jî çêdibî. Belkî hinek korî tewî jî malbetê diçû dikir. Bergû çê bergû fêde rêxistinê bibe. Em çûn em tev bînê wê demê sileh tune bîn. Tomatîk bîn, bombekşên bîn. Em diçûn ser hacizo, em diçûn pîşe firna diskirîn. Me diçû rê digirtin. Derdorê Efrîn me diçû diporost. Wê jî yanê wê demê jî heyetekî xweş derbas dibî. Ruhekî hevaltiye bî. Te bigot to şerek dest pê bîye êrişekî bi ser me diwere kol, pîr, con giştî digot hema ev li ku em herin. Em an olîkor bin tenê em Efrîn biparêzin. Ji ber ku çi em giştî miletî Efrîn in. Piştî wê tedî YXK ava bî. YXK ava bî êdî tobûr çêbîn. Tobûr gund gund tobûr çêbîn. Bi hezkirinê me bi welatparêzbînê me me di gundî Metînê de me grûpek ava kir. Nêzî 20 hevala me tê de ava kir. Komîtê wî gundî jî ez bûm. Em diçûn Qestelê, yek jê Qestelê. Em diçûn derê zotin mewzû tune bîn. Mewzû me bi oxê, me çol tije dikirin, me bi mewzûyê xwe çêdikirin, me bi kevro çêdikir. Me digot em xwe biparêzin. Ji ber ku dijmin e. Dibêjin nabe tu tu rêxistinî ye, tu PKK ye, tu eskerî ye nabe. Tenê tu kurd e, dixwazî te ew bike, tune bike. Ev fikro di serî dijmin de ye. Piştî wê jî êdî qorta YPG tolî dew ye ku YPG resmî îlan bî. Grûp grûp çêbîn, tobûr çêbîn. Nêzî şeş meh milcem wî perwerdeyê Sîqosê didî. Li awê de, di navçeya Şera de, di gundê Qitmê de. Piştî perwerdeyê zotan 2032 şerek bi ser me de hat. Şerî Emer Dedîxî bî. Êrişî gundê Qestelê kir, em di wî şerî de jî me ciyê xwe di derê de jî girt. Nêzî du rojo şer berdewam kir. Piştî du rojo jî neçor man kişiyan. Piştî wê jî şerê ew dest pê kir. Tedî Mereskê û Kefermizê bû. Dîsa bi ser me datin. Dîsa me şerî û derê jî kir. Piştî wê şerî cil birê û bênê dero dest pê kir. Em hatin wî derê de ji me ciyê xwe girt. Yani ruhekî hevaltî hebî. Bilfeil jî tu pê diesîn û tu esker ke. Hundir wê perwerde de wê şeş mehena de em dew yek heval bîn. Dew yek heval giştî ji nûheyê şero bîn. Jê du heval şehîd ketin. Em niha jî neh heval mane. Jê sisê gozî bîne. Bes giştî ne ne li derê şebûne, herinek li derekê ne. Di wê perwerdê de heval Egîd komîtonê me bî, komîsyonê me bî. Seyê kêmikî êşê wê hebî, ew ji me re bî. Yani dixwest em fêrî silahê bibin. Digot heval ez niha li we zûr dikim, ema dempêj de ev zûrbîna min ê fêdê li we bike. Ji ber ku dem rojek bibe, wîn têkevin şer, wîn têkevin çemberno, wîn ê konimê xwe xelas bikin. Û bi rastî jî ew ew meseleyê gotî jî bi rastî ji me re çêbûye. Yani ew di serê me de. Ruhekî hevaltî jî hebî. Demê perwerde roj boşê sibê em ro dibîn, tu pê nedihesî ço wext xwarin çêdibî, kê ji te re çêdikir, kê çoyê çêdikir, kê roj boş ew dikir, tu pê nedihesî. Heval Egîd bi xwe jî digot eger çok xwe vexwiro kosê xwe ew nedikir. Ê bi xwe ro kiribû bişto boniyê dîno şûnê. Wek hevoltî hebî. Ne wek siltewî, desthilatorî ew tişto tune bî. Di şaşa îvo me bi hev diro perwerde dî rihek bî. Roj boşê me bi hev ro bî, şev boşê me bi hev ro bî, xwarinê me bi hev ro bî, perwerde me bi hev ro bî. Yanî fikre fikre jî hebî. Me fikre jî re jî ro kir. Ji ber ku çi sê eyvo perwerde eskerî bî sê eyvo jî perwerde îdeolojî bî. Ji ber ku perwerde sîxostê bî çolê rezê dî dino pişo me digo ku ji xwe re biesmî. Çiqas tene tê de ye min berê ji xwe re hesab kirî. Carna hebî hefteyekî pêdo pêdo me çolê rizê dihesiband. Digo we tenok şoş kiriye. Ku cok din biesmî. Ji ber manê sebir bi ser me hebe. Me sileh kir dest xwe em ketin mewzîkê wê sebro ser me hebe em konin bisekin. Em konin sekn me hebe di xetê Sodrî de di xetê Cebadûn. Zotin piştî şerî ew ê dest pê kir şerî bênî dest pê kir piştî wê çend heyvo çend roj em o. Me 2032 dî diho rojê çorşemê. Şerî Qestelê dest pê kir. Em çûn li derê Sikînî wê demê şehîd Cîndo hebî, şehîd Deştî, şehîd Masûm, şehîd Hîro, Evdilqodir, şehîd Hemûdê. Em çûn ser hewzê Qestelê Sikînî em daw pênc hevol bîn. Hevilî xwe teslîm me dikin. Çeteyî bi ser me de tên, dixwazin mexin. Kam lê din? Şehîd Masûm ku niha van ku bêhna xwe fere bike û kêmekî bilo sebrê te be evno tênê xwe teslîm me bikin. Gotin dayê jî êrişî me kir lê şeş hevol şehîd ketin, dîtir jî giştî seqet bûn. Yek jê pênc însan ji me gundê Metîno em seqet bûn. Yekî fişek di milê xwe de xwar, yekî di pişta xwe de xwar, yekî di destê xwe de xwar, yek jî ez min fişek di çavê xwe de xwar. Yanî gozîbûna min jî çav e. Ez du şerî de gozî bûm. 2032 dî diho royê çorşemê saet çor û nîv ez gihîştim Osto Gozîbînê. Wê demê jî herî dawî ez û Şehîd Cîn Davud û derê de mabîn. Herî dawî. Şehîd Masûm şehîd ketibî. Şehîd Deştî got ez ê biçim her moyînkê bînim ji ber ku tongo ser me de dihatin. Ez hem moyînkê bînim çadiro biçînim. Manê tong ser we de û ez biteqînim. Gotin çawa moyînê ro dikê sîqos lê didê fişek milê wî ro lê dikeve dilê wî didiskine. Em ro dikin dixin mokînê de xwîn tune ye. Destpêkê me got ev sektê qelbî hatiye. Berê Şehîd Deştî ji bo emir mezin bî. Lê nexweşî dil pê re bî. Şehîd Cîndo got na. Got ev heval şehîd ketiye got bibin xestê. Ez û Şehîd Cîndo ev tenekê du derdin bûn. Yekî ji pişt ve sileh kir serê min. Gotin wê demê de jî ev pê nehesîm çawa bû. Şehîd Cîndo ev destê min girt ez kişandim. Dûloka xwe serî xwe dîno li serî min girê da. Hevalên hatin teqwiya ji me re hat bû ku robin herin. Wê demê de jî birê min jî digînê me. Birê me digînê me birê min mesaf dike. Digînim xestê piştî hefteyekê bi xwe dihesim. Ber ku derbên me hem ling bî, parçe lingê min jî ketibî, fişek milê min jî ketibî, yanî giştî jî rost e. Hem ê lingê min rost e, hem ê destê min rost e, hem ê çavê min rost e, hem quloqê min rost e. Ev her sêk di eynî şer de wergî bûn. Piştî hefteyekê bi xwe hesîm hevalê hatin cem min. Hevalê Selaheddîn bî, Mehmedî Reş bî, hevalê Selîm bî, Ceba Komîtonî me bî hatin. Got heval moralê te çawa ye? Got heval moralê min 100% e. Ji ber ku şeş heval kêlek min şehîd ketin. Îhtîmala ez ê heftê bibim. Yan ji min ne dûr e. Hevala got temam tiştek nabe. Got em ê tolê te rakin. Min got ez dixwazim ji xestê derkevim ez biçim herim cihê lê birîndar bûme. Guna heval û derê rewş ne sokî ne tên wan here. Piştî heyvekê hevala zaten birim derê. Birim bi derê zaten tedawî min jî berdewam bû. Yani ez ro dibim ez ro dibim dimeşim tewazinê min tune ye. Ez çûm bi derê kevrî el pişt birîndar ketim ez çûm xwe ro derê nûştim. Min heval anî bîra xwe. Hevalî got û derê de kêlek min sikîniye. Hevalî li û derê kêlek min birîndar bûye. Yek jî Şehîd Ezet bû. Şehîd Ezet fîşek li serî wî ket. Bon min digirt digot ev şêr ez nikim qurt û pişê we sêr kim. Tewazinê min nebû. Min mon wer bes min bin bi ser şêkî kînê. Qeçkî min wî rikin. Ez nikonim. Yek jî Esmet. Destî xwe seqet bî, bon dikê Ebû Şêr war min bibe qeşkî min yûrikin. Yani bi vî şeklî wî şerî 2032 do şerî Qestelê bi şeklî derbas bî. Piştî tedawîya min jî ew bî tedî demekê Efrîn guçber bî. Yani Hîsorê de bî, çemberê de bî. Çûm cem heval Selahaddîn min pê re nîqoş kir min got heval meselê tedawîya min her derê wadê min şûn de dere, ne pêş de dere. Tedî rê Helebê jî tune bî. Heval ez şondim Tirkiyê. Ez Tirkiyê re jî yani beriya biçim Tirkiyê ez Ezizê re heval ez şondim Tirkiyê. Hinek îson me hebî me re kor dikirin Ezizê re çûn. Em çûn giştin Tirkiyê, mohok di du têr çûn. Xwe di dewletî Tirk min mehesî. Yani giştî mecbûr kekê xwe emeliyat dikim. Min mewîdî doxtor biriye her tiştekî xwe min hazir kiriye ke emeliyat bikim. Got min ji te re çavekî tê de biçîn. Wê demê jî birîndor în birîndortî min ecer bî. Yani şeş heft heyv tê de çûbûn. Nik heval hotin yek jê novê Olyos bî ji Sêrtî bî. Ew ji Qodrik bî li derê kor dikir. Got heval mecbûr e tu wek medenîkî li vê derê tev bigerin. Min got çawa heval ez ê wek medenîkî tev bigerim. Got mecbûr e te herê kor jî bikî, te herê bişolê. Got tu nere neşolê êne ku te bigirin. Dewlet bi te esî ye, eno tu ji milê Efrînê hatiye, tu berê însankî eskerî bî. Got em ji te re nifîskê çêkin kimlîkê tirkî. Got heta şeş meh nû meşî te bilivê. Tê sibê here şixul me ji te re şixul jî diye tê îvarê were. Min got ku ez derkevim herim. Ez derkevim hem Sûriyê, ez hem Efrîn me dike. Û nû meşî tu çû tu çû ji hewşê xwe derkevê te bigirin. Heta tu em îşî te nîzamî neke em nikim te re min ku here. Dota xeber dobîn hevalo jî li Efrîn. Hevalo jî mir dan kir ku heval tu li derê serbest e. Heta solekê bi te re ye, heta belê xwe ser te diçûn. Gulana tu li derê were girtin ê mehebet bi te de. Me got tamam tiştek nabe. Got tê here kewî bikê. Heval ki li derê cîk ji min re dibî got tê here kewî bikê. Çim nêzîkî şeş meha ez kewîcî şixulî. Ema zorê min tê. Çû ez hatime tedawiyê bes em mecbûr bûm. Ez ê em kewî bikim. Malê min xwe min sêr dikir, digot ecîb e wekî çavek te tune, tu wetî bi derê, tu kurmanc e. Çavî te tu çi diwe bîye? Min tim digot heta dişolim, meslehetê min heta diye, sê hutê bîye çavê min wekî bîye. Mecbûr e xwe biparêzim. Şeş meh me derbas kir, piştî wê evilo got tê di Kobanê re re. Min got ya min tu muşkile tune ye. Di Kobanê re, di Efrîn re, di ku derê dixwazin em bim ez hem xwe mentîqê gînim. Ez hem xwe bi evilê xwe gînim. Wino êdî Kobanê nemeşî. Got te here tê were girtin. Rê mobinê Kobanê û Efrîn tune ye. Mecbûr e tu lo derê demekê lo derê bê heta rê vebibê. Min got eke demekê em Kobanê be ez li vi derê bim. Got êjî em ê te di Ezûzê re dîsa bişîn. Cî tu tê re tî re. Cî ez tê re çûme do nefsa di wê rê re dim. Ew tu em zotan ez gihîştim mentikê tovilê heval hatin cem min. Çi bûye, çi nebûye, derbarê çûndinê de misteşfê min re çi derbas bûye, her tiştek me anî hat ser ziman. Gotin heval û piştî wê jî got heval êdî dê sebir ke, rê ve bibê em te bişînin. 2016 de hevala şondim Heleb. Ez hatim cem heval Brûsk, min got heval Brûsk eger şom derfet heye em an şomê, tune em erim Boçûr. Got heval vi derê tedawî ji te re dikin, tedawîya xwe xelas bike piştûn diyar. Me got tamam tu muşkile tune. Nêzîkî sê mol Heleb mo min got heval êdî bes. Ez hem mentîqê. Yo min bişînin Efrîn, yo rêgin de here kî min bişînin ez tê de herim. Em min mal vi derê nebîn. Tamam te her mentîqê piştî wê em ê xeber kir te. Zaten em çûn mentîqê jî çûn dîsa min tekmîlê xwe resmî do piştî wê düzelme min silahê giran çêkirin. Cem Şehîd Rizgol. Rizgol me Dêrikî. Düzelme min derê çêkirin hemlê şehba dest pê bû. Şehîd Rizgol got ew gotê cî xwe tê de bigire. Min got tu muşkile tune. Wer tu gosiye em afalê te bere piranî. Bere pir şero de moyî tê bevala re tê kevin. Me got tu muşkile tune. Em hatin nêzîkî sê meh û deher û di kiştearê re em ketinê em dê li rodorê sikirîn. Belkî şerî herî zêde me zehmetî kişandî Tilqirah bî. Ji ber ku nû evolî me tê de şehîd ket. Li derê Tilqirayê jî me rojek êriş kir Şehîd Rojo de bû. Ew jî evilkî Qodr bû ew jî Îranî bû. Hat gihîşt destpêkê Tilqirayê jê yek hevilkî me jî gozî bû pêra. Navê wî jî Egîd e. Hat destpêkê ne gihîştî vi derê em di Ehrezê ne, em gihîştî tûp ser hev dibîne. Şehîd Roz got jî got heval gotê li vi derê silahê bî doşkî 23 çîft nomlû gotê li ser Tilqirayê hakîm bî. Ga min di mitro eyar bike û terme ke. Heya hevol digihînin encamê xwe. Heta operasyon resmî dest pê dike, resmî hevol dikevinê ji ber ku ewno nikarin bi serê xwe re bikin. Me got temam hevol. Çawa hevol dest pê kir, êdî me dest bi karê xwe kir, me jî silah şixuland. Me silah şixuland, hevol bon kir ku du hevol şehîd ketin. Yek jê şehîd Rojot bî, yek jê Egîd bî. Egîd niha gozî ye, şehîd Rojo jî şehîd ket. Heval hûnî got gund Ehrezê, em çûn ser wan, min got her du heval jî şehîd neketine. Ê şehîd Rojo got, parçok di vi derê re lê ketibî, yek çûçik bî. Di vi derê keprê wî do sikînî bî, ser timorê xûnî yê reîsî sikîn bî. Ê heval Egîd jî parçok li vi derê çengî gênde ketibî. Çengî gênde tine bî. Yani kêm zêde Fikrê me ser tibî jî hebû ji ber ku me perwerde tê de dîne. Me viro min got ka heval em bin ew ê. Yo heval eyer bikin bilo bin yo dixwazî kes tune ez bibim. Got no no muknî safî were bibe. Zaten heta heval jî yek jê xweş e yek jî jê şehîd ket. Şehîd roja jî çû piştî wê em heftokê mo misteşfê dibû. Tekmîlik me hat girtin. Me got gerek em tûlê xwe hevalnan din. Ji ber ku çi em her em heval giştî em bi hev re bîn, me tekmîlê xwe girt, em bi çawa dest pê bikin. Hevalê tekmîl ji me re girt çawa em bi dest pê bikin, çawa dest parisînê xwe bikin. Hevalê di ku derê re herin, di ku derê re nerin, tedî beş beş çêdibin. Her şeş heft heval tîmik e, hevala ku hûn ê di derê re herin. Em hîvarê dîsa ketin hereketê. Em ketin hereketê em hatin, em hatin lov gundê Tirkrohê tev digerin kesik tine, ne çato. Em nêzîkî 110 heval bûn. Em hinek heval gêçî Tilcibînê re ketine. Em hinek heval di gêçî Ehrezê re ketine, hinek heval di gêçî ew em Hoşê re ketine. Yani em sê tîm ketin Tirkrohê. Ber destê bi dîsa di bin erdê derketin. Cê siwar dîsa ji gêçê Tilcibînê re hat, heval bon kir ku bikişin. Heval Selahedîn bon kir ku ko bikişin. Ew şehîd kor kiribû. Korpî Meygozî. Em şîdo kişiyon, îkendî zirov Hevalê Selahedîn got ku em dest pê bikin. Hûn ho cê siwarê jî were dest pê bikin. Hûn hundir Tilqirayê de çete dijinin. Em hatin getik gundî Tilqirayê kesek têtine. Em du roj û lov Tilqirayê tev de gerîn. Hinek mewzû me ji xwe re çêkirin, me cim yê xwe girtin, hinek xonî me dest xwe de nîyotin. Êdî bûş, kes tê nema. Em ketin comîke nav vêr de min comiyê Serkot Tilqirayê de. Em ketin comiyê Serkot çetok di bin erd de bû. Ew çeto me girt, ew ji DAIŞ bû. Me girt me çikê lê zûr kir jî. Me got ko nefeqe we di ku derê derin, ko rêveberî we di ku derê done. Ko wîn wînehan ku derê cij me re hewl do. Û bin erdê me di filon derê re derin, filon derê re derin. Em me teker vêxistin me têr tûl kir. Dît ku re derket, hevlo şevro ox çekir ser. Dît ku re derket, wî holî me Tilqira, Tilsûsin, Kefergoris me giştî di rûkê de girt. Ev sê gund me di rûkê de resmî girtin. Jî zotin em hatin Ehdoz, Ehdoz jî ber xwe nedin. Zû çû. Me dest pê kir zotin em dê di rodorê derketin. Xozek ev de sê me ew der û ber xwe don. Yani ev o şerî estê de me. Piştî wê jî zotin zilom ertim êriş dikir. Yani şondin jî hebî û corna hebî ev operasyon ser wan de jî dikir. Em çûn em ji nava fetilên îstîrahatê. Me got em ê derbasî îstîrahatê bibin hevala got tamam tu mişkile tune. Em çûyî 2017 de evil dîsa ez şondim Şomê. 17 tolê 17 evil ez şondim Şomê 17 de bû. Evil ez şondim Şomê min 10 emelet li derê jî kirin. Ew jî emeletê çavî. Gotin piştî wê em hotin 2018 de jî belkî giştî zonin em derbasî perwerdê bîn. Derbasî perwerdê bîn perwerde me yê goziyê bîn li gundî Birince. Ev perwerde me yê goziyê ê yekemîn ê ku em kê tê de bibînin. Em mobinê Heşhesn û gundî Birince de. Qeregoka evil li derê eyar kir ku evil gozî ne tê de perwerde bînin. Rûyê serî solê sibê em çûn. Em çûn 20 rû em tê de mon. Em jê 20 evil 22 evil gozî bîn. Perwerde me jî îdeolojî bî ne eskerî bî. Ser fikrê serokatiyê bî, fikrê gelê şoreşgerî bî, fikrê netewa demokratîk bî, rastîya serokatiyê bî. Yanî pir ew ê de di vê perwerdeyê de pir tişt pê hat nîqaşkirin, pê hat ewkirin, pê hat dengkirin. Piştî 21 rojê zaten Şerê Efrîn dest pê kir. Teyare derket êdî li çend nexte xwest. Ev lê guran hat ku ev êdî acî nextê boş bikin êdî şer dest pê kir. Zaten em çawa ji nextê derketin ev li hat birim. Dîsa çî şûnê wan berê cî sileh kirin. Em çûn belkî mehekê mehekê min nizanî keçikê me hene tine ne li ku derê ne xebera min jê tine bî. Cebê Cindirêsê de mom. Şerê Cindirêsê de. Li navê şero şerî Umara do etê de mom. Di kastelê de evolo got tê de birîndor bîye te erezî wî xoş nos dike ko hero derê jî. Belkî deha dewt sê ro ez di derê kastelê de jî me cî xwe girt. To di piştî wê te dî tepê kastelê ket. Yanî heftê teyare ro kirin belkî çor teyare pênc teyare hertim ser tepê kastelê bî. Em di bin erdo bîn, teyare lê dixist, em diçûn wê dîyorê diketin, dihatin wê dîyorino diketin. Yanî qordo êdî mecal nebû. Heval û ku derkevin jî. Em ji kastelê kişîn. Em kişîn zaten tepe ket. Tepe ket, heval û ku ko berê xwe bidin bere ber derswanê. Tepe kastelê ketî hema hîn derswan nayê şero sêro bigihîne dest me de. Şerekî pir giran ser me de milê şero de. Teqwiye ji me re ji Heleb hat. Teqwiye ji me re Heleb hat. Hinek hevûl ji zotin tê de şehîd jî ketin. Hinek hevûl ji tê de birîndor jî bûn. Zotin şerê Efrîn tedî 58 rû ber xwe dan. Em li derê hevala got tamam got ji derê bikşe te ara geçî geçî Cindirêsê. Me got tamam tu muşkile tune. Ez ji derê em kişîn yani silahê giran do. Qotuşa min corna dişoxilin. Corna bi çîft nomlu dişoxilin. Heta 21 rû qotuşê me û çîft nomluyê me nediskinî. Piştî 21 rû te dî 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 li mokinît me dixist. Orta hevala digot gerek min xwe qonfoloş bikin. Corna me motorê diloqî kor dikir. Corna taksî bîn. Corna pîkov bîn. Pir nexle hebî meke cebxone bineqlin do ji derno bineqlin derno. Ji nextano meke biro dern din. Me golûn û molûn û isfinc der çe dikin ser me digot bilo bi medenî ke direvê. Em şûn Cindirêsê belkî Cindirêsê nêzîkî 20 rû tê dima. Em çû hemû bi dijimo. Em hatin Tilsirûlê. Em hatin Oxcelê. Du derin pir gundu da mon. Şûyê şehîd Rizgor hot ku ev hol tevulkî goziyê tê dî dev ji cebê bar de tenê xornê ev holo pêkînî. Xornê ev hola min ku çê bikin ku çê neke ku me mol bênê eyar kirine û niyarin herû herû tiştî wê pêkînê niyarin erzaq pêkînê çi xornê qorta wî dixwazin bilo ji ar çêkî wî werin. Me got tamam tiştek nabe. Me evolek me jî zot ew evolî me jî bi xwe goziye no evol îmod e. Em tu çiya molbetî wî rojane rojane ji me re xorn çêdikir êdî qorta em ji xornê hazir em eqidî. Me digot em herin mol em hem bes şîvî germ bixwin. Ew digot no wîn herin mol mişkile ye. Şînî wey bîş boş bibînê. Digot Evrîn dere. Me digot tamam xwe em mol. Fedrokê me xorin bera dikir ser evolê de. Me xorin bera dikir yani xorin jî evolê me silahê giran do. Yani her xatikê xatê cebe bi şekl am digot der derbî. Sayî pir nalaya bî corê xatê pêş do bîn û cor na jî bî xatê pişê do bîn. Rojeke çûn Cindirêsê ege em xorinê bigîn me evolê. Noberê min û cî mokîne lê xist cî evol cî evolo xistî. Belkî 20 metro, 30 metro tune bî. Taksîk Mercedes fedî me re bî. Belkî dîmenê wê hebe jî ku eqil cem hevala hebe jî. Ez û hevalê Cekdar bûbîn. Cekdar ew jî qodro e, ew jî gozî ye, bes qodro ye. No li milê şêrewa dibînê. Çawa em xwarinê didin hevala em cem hevala derdikevin zote şehîd zîn li wê derê bî wê demê. Hevalê Dilşêr li wê derê bî. Ew jî milê bokur bî Dilşêr. Hevala bon kir gomon werin em çokê ve. Me got hevala me herin êdî hinek hevala hene vê xwarin mone mecbûr em xwarinê bigînê. Em çawa cem wan derdikevin mexselê ereb û cindirêsê. Dewre tê lê dixe. Medfeî 106 ê Îronî. Tê lê dixe hersê heval şehîd dikeve. Em nikim biftin wan ser gindî jî teyara lê dixe û yani fişekê wê silahî ê medfeî 106 sorixî wê jî li cem dane. Her 5 deqo, 3 deqo, 4 deqo, 5 deqo yek dipeqin. Em hatin zotin piştî wê hatim cem heval Rizgar min got heval Rizgar qurta ez hem molbetê xwe sekim ana sekim kes tê de moyî nemoyî li ku derê ne. Got tamam. Got her seke got ema gor xeberê me heye got molik merî te li vê derê Efrîn heye got li wê derê bin gerek. Ez çûm cem molê merî xwe molê xolî bibê. Ez çûm min sekir qeşkê min gişt li wê derê ne. Çû wext hatine çû meselê we got mok em li vê derê ne. Bes wekî din tu tune yî. Em ji te re lê dixin jî telefînê te jî tune. Te dî fedrokê şerî Efrîn de şebekê Sûrî qut kirin. Wextê tewre li ewê xistî birco xistî şebekê Sûrî nema. Me pir bo êfî bi kordonî. Yo jî ser qebrê bî. Piştî wê hevalê civîn çêkir got hevala me derkevin. Ew çawa me derkevin got me tiştî xwe hazir bikin. Cemxonê me xonê xwe bitebqînin ev de em ê derkevin êdî xort û şerî gerîlotî. Şerî çolokiyê dest pê bikin. Me got tamam mişkile tune. Me tişt miştê xwe giştî tu bi ser ev dikir zotin em hatin di derê Şaboyê re derket. Em hatin giştin Şaboyê. Heta şeş mo hedîs û ser korî eskerî bû. Hinek nexta me ne girtibîn li vê derê. Tedî evol jî Efrîn pir bûn. Em hatin vê derê jî sê çor cê me li vê derê silahê giran hebî. Yek jî Hesînê sê nexta me li kêlek hev dibîn. Evol got hewşik li vê derê Tilqura heye got cê me ye. Evol cin tê de bû. Got te her qeçikê xwe tê de bi cih bike. Got piştî wê jî zoten em ê av bikin em seg em kir gor wê çawa em kir tev bigerin. Ke wî hevalî şehîd Rizgon yanê bi êşekê xencî xwe dihesî. Konî heft ro heft şevo bi te re nîqoş bikiro tenê derdî te fehm bikiro. Derdî te fehm bikiro îşkencî te çi ye, tu çi dêşê, ço tî serî te, tu di ku de ostengiyê dikişînê, konî bi çi şeklî bi te re konî bi olîkor bê te ji wê ew ê derxînê. Yanî hevalkî pir pir êcoy bî. Qodro bî, digot ez ne Qodro, ez hevalê te, ez birokê te. Tu çû dihesibînê, ka em hev re xwe re sehbet bikin, em bi hev re nîqoş bikin. Çor grûp hevol hotin perwerde dîn. Perwerdê îdeolojî. Her dehe hevol dihotin der û perwerdê girtî. Dihotin fikr û felsefeyê Rêber Apo. Dihotin ser filoşê hevolo guhdar dikir. Piştî wê jî me bi hevdu re şûrve dikir. Ku we çi ji perwerdê nos kirî, çi nos nekirî, ku ew ê we heta ku derê ye, eger we vê çi tê de newtî noskirin em konin dubare jî bikin. Me nîqoş dikir. Pirna lê hebî saet 8 8 bi dowî dibî, yên tev zimanî kurdî ve 8 bi dowî dibî. Pirna lê hebî heta saet 10 û 2 yek me nîqoş dikir, me sehbet dikir. Derbe wê 8 mehane de yanê çor grûp heval xericîn. Xoş bî. Ruhekî hevaltî hebî, hevalino gozî bî. Ewilo ku kotê here korî îqtîsod bike. Korî îqtîsod derborî yanê soziyê me de. Zotin me çûyenek erd çondin. Me hinek erd dest xwe de anîn hotin zeytûn bîn. Cehe bî, erdî boş bî me cehe çond, me genim çond. Yani em giştî hevalê gozî em di wê erdî de rahat bîn. Me got çi me got ji bo soziyê me ku bilo giştî hevalê gozî bilo werin tê de kor bikin. Gotinê min dawiyê em sêri de em rêber Apo silav dikin. Em azadîya Rêber Apo herî destpêkê ev ji me re gerek e. Em azadîya Rêber Apo jî dixwazin û em dibin şehîd nomrê û em hevalê di çeperê şer de di di mewzîyo de hevalê me yê serî çiyo ê ku niha şer dikin li hember dijmin, dijmin tine dikin em giştî hevala silav dikin û em di herî dawî de jî em dibin şehîd nomrê.